Em bêjin zarokên ku nû balix dibin. Zimanê bi wan re gelekî muhîm û girîng e. Çimkî di vî wextî de êdî zarok bi şiklî û her wiha bi derûnî jî diguherin. Ji ber vê yekê pisporê me yê hêja Wejdîn Çelîk ew jî hinek şîret û pendan li malbata dike. Nexasim jî dê û bav. Ew ê çawa bi zarokên xwe re bibin heval û çawa sînorê dê û bavan pê re deynin. Ji ber vê yekê bi taybet jî kesên ku xwedî zar û zêç in û ew zar û zêçe wan nêzî balixbûnê bûne, lazim e van cudahiyan zû ferq bikin û li gora vê zimanekî şêrîn bi wan re xeber bidin. Balixbûn û xamatî him ji bo dê û bavan him jî ji bo ciwanan gelekî zehmet e. Di wê heyamê de malbat divê wek dê û bav tev bigerin an mîna hevalan bi zarokan re xeber bidin. Hevaltî nekin, bira zarokê xwe fehm bikin, gorî empatiyê xwe hereket bikin, xwe têkin şîna wan û her tim bira başiya zarokê xwe bînin ber çavê xwe û her tim bira bi rêz, bi rêzdar hereket bikin aliyê zarokê xwe. Pispor dibêjin di heyama kamilbûnê de malbat divê bi zarokên xwe re bi zimanekî nerm biaxivin û bi wan re eleqedar bibin. Eger ku zarokê xwe tenê bihêlin, zarok zaten di balixbûnê de yê. Dema balixbûnê de yê ew ê her hevaltiyê nebaş bikin, ew ê her têkev hevlidorek nebaş, ew ê her tiştê nebaş bikin. Ji ber ku vana nekin, Bira her tim di hinda zarokê xwe bin, bi wan re alîkariyê wan bikin. Heke malbat bi zarokên xwe re bi zarşîrînî xeber nedin û têkiliyeke baş daneynin, dibe ku gelek pirsgirêk rû bidin. Ez herim hêrs bim, ez herim bim sosyopat, psîkopat, tiştê wenî pir zêdetir çêdibe. Him zirarê dide xwe, him zirarê dide dora xwe. Ji bo ku vana çê nebe, gerek dê û bav zarokê xwe fêm bike, nek ji hevaltiyê, Fehmkirinê bira hereket bike û gorî empatiyê hereket bike. Ji bo heyama balixbûnê baş derbas bibe divê malbat zarokan fehm bikin û ji wan re bibin mînak.